Hatîce li nazika Belê xweşî şahiya bo dilêt aşiqa. Pîrozî bê, tu ser xêrê bê, tu Xwedê silamet ke. Ew dê çine dîwanê xasa mêran û melika. Ê belê bar tê danîna Xwedanê şika. Eva kaniya spî ye ku dema her êzdiyek ji dayik dibêt yekcar tîne vê derê û bi ava kaniya spî û axa wê ya pîroz têye mohrkirin. Ev merasîme jî ji Bamicê û ra kaniya spî ve têye kirin. Vê carê li Êzîdxanê de em ê behsa rêûrismên Morkirinê li Kaniya Spî bikin. Amarca here sereke êzîdîbûna her mirovekî ew e ku ji dak û babekî êzîdî ji dayik bibe. Piştî vê mercê marjeke din jî ya serekî li êzdiyatiyê de heye. Ew jî temîd an ku morkirin e. Rast e morkirin li gelek olên din jî de heye, lê ewa ku rêwrismên morkirinê li ba êzidiyan ji rêwrismên morkirina wan olê din cuda diket, pêdiviya rêwrismên morkirina her mirovekî êzidî bi ava Kanyaspî bêt û Kanyaspî jî li Pirsgeha Lalişa Nûranî ye û yek ji mercên din yên morkirinê ew e ku divê rêwrismên morkirina her êzidiyekî bi destê binemaleke diyarkirî bêt. Eswal hêra vekaniya spiya û cê mora mêrê êzidiya û çî zarokekî tête hêra û ez mor dikim û sê cara avê serê wî dikim û dibêjim Xwedê we pêlêt û ev e. Em çawa çêdikeyn em dê bene jorê, dê deyka yî bete jorê, dê li milê xwe ket, ez dê destê xwe danême ser serî, dê bêjim Xwedê we pêlêt û hezar salî biket û Û dê ez mor kem û dê î nehêra û dê çuklêta hilavêjên û gelek keyfa wan dêt û dê mistaqutin û ev e. 10 rojî û heta 40 rojî û heta 10 salî û heta 50 salî. Ê çi ê dûr niqari zû bêtin. Çî wextekî bêtin ney mor kirî vêt mor key. Bine mala me pîrêt pîr bûalî ne lazim e ser deriyê kaniya spî bin. Ez heşîra me lazim hemû biçin mor. Mirin fereste dî beşerî Çîkin serra xwedê rastî Morkirin êk ji sexletê te ne bes di nav êzdiya bi tenê de ye hey, belkî di nav gelek mileta de ye hey. Wekû milet wekû yanî diyaneta Sabîa, Sabîa Mendaî, wekû diyaneta Mesîhî. Wekû Êzidiya eva her sê ev her sê ayîn îmaneke mukum heye ku diviya her her însanek bêta morkirin. Vê ceherêkê cihekî taybet heye yan jî aveke taybet heye ku ew ew mirovê wê ayînî pê bêne morkirin. Li nisbeta diyaneta yanî Sabiya Mendaî ewan rojeke destnîşankirî heye di mêjoyê de ye her sal. Ewê rojê diviya hemû sabiya Mendaî biçine ser robarê Dîcle. Li wê dirê xwe di wê li cihekî taybet dê sekinin û dê li wê rê lazim e hemû xwe berdine nav wê avê de û bîrûbawerê wan ê dînî wisa ew dikin û duayek tête kirin û dîsa ew piyawê wan ê dînî an rical ayînî li wê rê amade dibin û ewê sîfetê an wê sexletê li ser sabiyet Mendaî didin. Dîsa Mesîhî. Mesîhî jî her her mirovekî mesîhî diviya piçûkê mesîhî diviya berî heyvekê temam kir her li bûna wî heta berî heyvekê diviya werte temîdkirin. Ew temîd jî li kenîsê tête ew kirin ew jî avekê lê dikin ava kenîsê û dibêjin eva piştî ew kur hate temîdkirin eva bû mesîhî resmî. Ema li cem me Êzidiya me cihekî taybet heye ku morkirin lê tête encamdan ew jî Pirêzgeha Pîroza Laliş e. Ke têne ber Şîxadî çi emrê zara ve di sê sala em tên mohrkirin geliyê Şîxadî li Kaniya Spî nakurim û em tên helal dikin li vê derê li Badakê û em têne Laliş û em biçûkê xwe helal dikin û emrê wan bîya di sê sala em Şingal jî em li Şingal jî bûn here min dihatine vê derê me helal dikir. û em her dî mit hatine Laliş de. Wela me her sal mit hatin heçî jî kî emrê wî ba sê çar sala me dihatin li Kahniya Spî muhrit kir. Çîqek cidayîş çi em şingê dihatin li cimaya em dihatin tedî dûr bû Şingal û niha çîqek ferq heye ji çi wekî wed'e nexweş bû têk ve hat û û me baz da û ji vê fermanê me gunha û me niha me me muhr nekiribû me got em çi muhr bikin li Kahniya Spî em helal bikin. Pîrozî bê ser xêrê bê, hêla xêr û silameta tê ser çaxa tê îmkaniya kê miraz awa bikat, heca we qebûl bikat, wek îman kat, wek aqûbet kat, wek siûd kat, kaniya çi bo hezar salî pê bikat û birayê ka bi de tê wey deyka min ê û ser çavên min hatin, ser serê me hatin, xêr û silamet hatin. Ser xêrê bin, ser xêrê bin. Xwedê selamet be. Helbet her demê kesê êzdî tête dinyayê anku ji dayî dibit hingî êzdî ye. Ji ber ji deyk û bavekî êzdî hatiye ser rûyê dinyayê û çêbûye. Lê Demê em bêjin lazim bête morkirin, ji ber morkirin paqijiye. Ava Kaniya Spî pîroziyeke mezin di êzdiyatiyê de heye. Felsefa wê jî helbet li goreyê bîr û bawerê êzdiya, li goreyê felsefa diyaneta êzdiya ava Kaniya Spî ku pîroztirîn av e li ser rûyê zemîn. Lew sebeqeke qewlî de hatiye dibêjit berê ne erd hebû ne ezman e. Ne behr hebû ne binyan e, ne çiya hebû ne sikan e, ewê rojê Siltan Êzî Kaniya Spî kire qubleta mêran e. Kaniya Spî pîroziyeke mezin di êzdiyatiyê de heye. Her kesekî êzidî divêt bi ava Kaniya Spî bête morkirin. Heke xwe berî mirinê ji ma bit derfet jê re neketibitê ev êzidiyê me yê li dewleta jî Ev ê li ber fermana çon ev ê li Tirkiye çone Rûsya û çone Sûriya û çone her di welatekî dî li fermanê demê Osmaniya aniye serê wan. Tu dikarî bêjî bi ava Kaniya Spî tête morkirin. Çawa? Ji ber berat Ev berata ku di êzdiyatiyê de gel gelge pîroz tête çêkirin bi axa Geliyê Lalişê û bi ava Kaniya Spî tête vestiran. Êzdî pê yanî xûn pê disekinin, milet pê disekinin di êzdiyatiyê de. Lewa jî hingê jî ew ê bera tê bi kar tînin demê kesekî êzidî îşala Xwedê her xêra bidit, çite ber dilovaniya Xwedê ew ê bera tê bi kar tînin li serê dilê wî didin û devê wî, difna wî û guhê wî û çavê wî a hosa ava kaniya spî li gel ew ê mirî jî ew ê ew ê ew ê ne li nehatî morkirin bi avê tu dikarî bêjî her dîsa hate morkirin. Em hêra em cewrê Kaniya Spî ne, em ê li ber derê Kaniya Spî êkî ney morkirî tî ti hêra ji zarokî bikira heta heftê heştî salî bikira êkî î dûr bit çi wextekî hat em dê wî mor kin û li hêra şik ê minteqa me daxilî Iraqê li daxilî hêra wextê têtin zaroketî nehêre û zarokê tu em mor dikin wî cê mora mêrê êzdiye hêre û em hîvî dikeyn xêr û xoşî û bereket keftet mala wî de leşê wî xoş bit î saxlem bit î bi dua bit î bi diroze bitin em vê duaya lê dikin. Xwedê temîd kirî evan mindalê tînên lazim heke duristî vêtin cilkê spî lazim li ber bin û avê sê cara serî dikeyn û duayê ji Xwedê dixwazin emrê wî dirêj bit, î serkeftî bit, î serbilind bitin. Duayê me dixwin em lê dikeyn. Eva micewrê xasê hey, eva binemala ku hey dipîrin lazim ew mor kin duristî ev maşe maşê wan e. Dergehê xêran ve vekat, miraza we bikat, xêr û xizmetê te qebûl bikat, duayê ratina we bikat. Ya çekê vexweşik, ber te bi te derman da leşê te xweş bit. Lê kanî ez bî leşê te xweş ket. Morkirin, Morkirin yek ji ferzê terîqetê ye. Kesanê êzdî vê dibête morkirin çunku da ferzeke xwe bi cî bînitin. Ferzê terîqetê min bêteyn ebadet yani anku dua, morkirin, Sunetkirin, tok û rojê êzî û bisik girtin evna ferzê terîqetê ne. Kesan êzdî vêt even ferza ib cî bînitin. Mo sebaret morkirin, morkirin me got ferzeke ji ferzê terîqetê kesanê êzidî wextê bo cara êkê bête lalişê divêt bête kanya spî û bête morkirin Destê micêwira Kaniya Spî dê sê cara avê li ser serê wî reşînitin û dê dua bi ser de ête gotin. Teb'an duaya wî şik çend sebeqe jî wê tên em dê du sebeqa îşaretê pê deyn. Mor kirin, mor mora mêran e, Kaniya Spî xoş nîşan e, padşahî jê dabû beyan e. Mora Kaniya Spî ya mêr hatin medeh jê dayiya ew ciyê padşahî bi xwe ye. Îca eva sebaret morkirin ku kesanê êzidî ye fer e û ye firz e vê vê avê bête morkirin çunku ava Kaniya Spî em bêjîn aveke geleke pîroz e we Kaniya Spî em dê bêjîn em dikarin bêjîn qubleta me êzidiya ye jî roj jî qubleta we jî Kaniya Spî jî qubleta. Ji aliyê komelayetî ve kem behsê morkirinê bikin, ev zaroke wextê tête morkirin piştî ku ji kaniya spî tête derêxistin, xêzana vî zarokî bo rewekî ahengeke piçûk li ber dergehê kaniya spî dikin û her dîsan dawet tête kirin û dîlan tête kirin ku bo wê yekê ku ev zarokê kiçkok bi ava bi vê ava pîroza ya kaniya spî hate morkirin û çiklêta jî sera tavijîn ku ev ji nahiya komelayetî û civakî ve em êzdî evê morkirinê encam didin. Ew morkirine jî ramana du tişta didin. Ramana êkê eva ku ew mirov hate helalkirin bi ava behiştê. Bi paqijtirîn ava behiştê ew mirov hate helalkirin. Heta em di rêûresmê xwe yê dînî de an di hinde sebaqê dînî yê heynê dibêjtin demê tofan rabûyî, Demê tofana Nûh rabûyî û dinya hemû av li ser erdî bilind bûyî, ava Kaniya Spî yê cuda bû, yê diyar bû ji avê dî têkilî avê ava ya tofanê nebû. Lewa em dibêjin gelek aveke giring e û ya muhîm e û her êzdiyek divê te pê bête morkirin wekû me gotî pa tête helalkirin bi ava Kaniya Spî û dîsa rêkeke dî ye ku ew êzdî wextê xwe mor dikit bi ava Niya Spî, bi ava Kaniya Spî anku Ev êzdî paqij bû û rêk û pêk bû ku bo rêya êzdiyatiyê bi tir dê ewan rê û rismê xwe evê gotîn dê bicihînit. Û birê texridê desta tê bixînit. Birê xwedin li lal şekir nizanî mizê meydana melka mêra. Herna celsa kanya spî dest û çava jan bikan. Ewan heval hogran dest û çavê xwe jan bikan yar û Me gelek cara yanî hizir kirîna ku di morkirinê de em êzdî teb'en ma. Yekemîn diyaneta Êzidî, yekemîn diyaneta îmanê yanî an bîr û bawerê dixwe ê suriştî wergirtîne. Têkilî li gel qanûna ezmanî ewa hatî bi rêya ya xas û qelender û derwêşa û û milyaketa û taybet Tawis Melek ew rê û risma bo me hatîne danane ku êk ji wan rê û risma eve jî ew rê û rism an em dibêjin ferzê terîqetê êk ji wan teban mor kirine. Di hindek duayê me de jî dîsa hatiye dibêjin hege baye û hege jan e, ava kaniya spî mefhete li ser çendî derd e û derman e jî. Yanî kesê êzidî divêt werte morkirin bi ava kaniya spî. Dîsa çendîn tiştên dî di êzidiyatiyê de ava kaniya spî têne morkirin wekû Salane demê çin hilêlê hilêlê quba micêwrê gunda micêwrê wan quba il gunda demê çin hilêla swar dikin di rêwrisim bine kaniya spî mor dikin û tînin. Dîsa kesên êzidî karê mirina xwe dikit Yanî wextê pîr dibit, helbet pîr ciwan cihêl her cara Xwedê Teala hez kir ruha wî bistînit yê bistînit. Lê kesên êzdî karê xwe dikit beriya mirinê, cilên xwe hindek cila amade dikit û bi ava kaniya spî mor dikit û li mal deynit da demê çite ber dilovaniya Xwedê. Her dîsa bi wê ava kaniya spî ye paqij ew cil û bergê wî ew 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 ê li ber dikin li roja mirina wî de yê pîroz û paqij bin. Û pişta xwe dinirê zebrê derê kaniya spî berê xwe dine cotê quba xemê dilê min gelek dixalib tirin ema xem xiyala ma derge dîwana birevînê. Hey kobana dilê min ser koban loy loy loy. Bêşik kesanê êzidî wextê ji dayik û bab, day û babê dî êzidî bin, bêşik êzidî ye. Ne yanî ku kesanê êzidî ew berî jî bête morkirin her êzidî ye bes wextê bête morkirin ew ferzeke yê ferzê terîqetê ferzeke bi cî îne. Çimku kesanê êzidî vê di ferzê di xwe bi cî bînit ew jî yek ji wan ferza ye. Ew xwe me got ferzeke an ferekeş ferêt rê êt êzidiyatiyê morkirin bi ava kaniya spî. Belê ne ne yanî ne zirûrî ye ille wextê piçûk an her demekê hebit. Her êz her demekê hebit êzidî werte prêzgeha laliş xwe mor kitin durist e. Bes eger hat û li wî demî êzidiyek berî bête morkirin bi ava kaniya spî yanî mir Diviya hindek ava kaniya spî lê bireşînin wek wek nerîtek ku eva hate helal kirin dîsa bi ava kaniya spî. Helbet êzdiyatiyê de demê êzdiyatî ne diyanetke tebşîrî ye. Naçit xelkî bi xurtî nabêjtê were êzidî bibe. Tenê ew kesê êzidî tête morkirin bi ava kaniya spî. Lê di filetiyê de demê kesek çit Felet bit yan jî felet kin, hingê çin temîdê dikin. Ev ed êzdiyatiyê de nîne. Çend werin bêjin êzdî yê êzdî min nayê te qebûlkirin û bi ava kaniya spî nayê te morkirin. Êzdiyatî me li axretê û li dinyayê. Li dinyayê û axretê însanî wekî gotî berpirsyar e bi kiryarê dixwe. Berpirsyar e bi kiryarê dixwe. Li dinyayê ew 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 kiryarê tête kirin bo re hesab in her demê kirasguherînê jî û demê roja yanî axretê jî. Ew kiryarê tî hemû dê bo re têne hesabê û dê eger yanî belkî diyanetê dî dibêjin eger însan qencî an xirabî kir an dê şite behiştê an ji dê şite cehnimê. Fa felsefa dînî ye yanî bes bo bo roja yanî bo dinyayê jî em dibêjin morkirin bi ava kaniya spî mukumkirina îmana êzidî ye. Ku êzdî bitir îmana xwe qayim dikitin û çunka ferzet ferêt rê bi cihê diînitin, însan hest pê dikitin ku pak bû çunka bi ava behiştê hata morkirin. Celsa Kaniya Spî de derê Kaniya Spî ye diyar e bi rex ve dergegî dî ye. Li ser demegî de du kanî hebûn, du cî hebûn. Êk taybet bû bi morkirina kiça ve û êk taybet e bi morkirina kura ve. Lê borîna sala yê dî hatiye girtine tenê êk maye dergê ku kanî bi xwe jê derdikevêt. Li wê derê keç û kur têne morkirin lê li gel êk du naçine jor. Nabit kesê êzidî li gel pîreka xwe herte jor. Nabit li gel kesigî dî herte jor lê em guneh e rojekê behsa wî zewacê paşê bikin. Her kesigî êzidî kur bit, keç bit li gel êk çone jorê di wê derê de dî nabit zewacê li gel êk û du bikin ji ber kaniya spî hinda pîroz e em bêjin hêvênê erdê ye. Her kesekî êzdî divê tu werte morkirin. Rast e, berê berê Laliş û Şengal gelek jêk dûr bû. Laliş û devera Dinar jêk dûr bû. Laliş û yanî her derek ji ber çon hatin ne wekû niho ye belkû bi dewara çon hatin. Li gel vê çendê jî di wî demî de jî xelk qesta Lalişê wa kirî wê hatî. Lê niho jî muwaselat gelekî zehf in. Xelk gelek gelek karit rojane her te perestgeha pîroza Laliş nabit kesê êzdî nête morkirin. Ê tiştekî dî jî heye her dîsa demê kesekî êzidî yê mirîd kesekî şêx kiç bit kur bit bikte birayê xwe yê axretê yan jî bikte xwişka xwe yê axretê dibêt beratigê bikte di nav avê de û ser ve bikit eve bû birayê wê axretê yanî hind pîroziya Kaniya spî li dev êzdiya li nik êzdiya ya gering e û gelek gelek heye. û birê xwe dine laşeke nûranî li pê mezin meydana melka mêra her ne celsa kaniya spî dest û çava ciwan bikar û yar û birê te xidil ma bir ku sonîna sela bika.